Em bên ser pirsa rêveberiya demkî li Rojava. Ji beriya demkê ve pirsa avakirina rêveberiya demkî li Rojavayê Kurdistan û pêkanîna parlemanekî û danîna destûr bûye rojev û hevserokê PYD dibêje ew proje dê digel hemî aliyan bê gotûbêjkirin. Reşnivîsa destûra taybet bi Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Lijneya Amadekar ya Destûrê ve hate ragihandin. Piştî belavbûna nûçeyên derbarê niyeta aliyên siyasî yên Kurdên Rojava ji bo pêkanîna rêvebiriyeke demkî û hevpar li Rojavayê Kurdistanê, Lijneya Amadekirina Destûrê ya ser bi Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê ev proje pêşkêş kir. Ew projeya destûrê pêk tê ji heşt birge û 60 madeyan ku tevaya mijarên girêdayî hilbijartinên endamên parlemanê û pêkanîna wezaretan ji bo rêxistina jiyana siyasî û civakî û aborî li Rojavayê Kurdistanê yan anku Kurdistana Sûriya li xwe digire. Li gorî reşnivîsa destûrê jî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kurdistana Sûriya ji 21 wezaretan pêk tê. Li gorî madeya 56an ew reşnivîsa destûrê piştî pejirandinê ji aliyê Desteya Bilind a Kurd ve bo encamdana rapirsiyê li ser wê projeyê û wergirtina şer'iyetê ji gel dê bikeve ber raya giştî. Ji aliyekî din ve Salih Muslim hevserokê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD diyar kir ku ew ê projeya Rêveberiya Xweser pêşkêşî berpirsan li Hewlêrê bikin, ev jî piştî ku berpirsên partiya wî ev mijar digel berpirsên partiyên Kurdên Rojava li Silêmaniyê gotûbêj kirin û tekez kir ku ew proje ne nû ye lê belê di sala 2007an de ji aliyê PYD ve hatiye pêşkêşkirin da ku xelk bikaribin karûbarê xwe birêve bibin û rêvebiriyeke mehelî li deverên Kurdî bê cêbecêkirin. Muslim di axaftinekê de bi rojnameyê Heyat diyar kir ku ev mijar heya niha tê gotûbêjkirin û gelek hizir û agahiyên ne durist hene. Wî da xuyakirin ku PYD yekem partî bû ku projeya Rêveberiya Xweser li ser bingeha çêkirina rêvebiriyên hilbijartiyên mehelî pêşniyar kiriye ji bo rêvebiriya karûbarê Sûriya heya berqerarbûna welat di çarçoveya Yekîtiya Siyasî ya Sûrî de. Niha cem li ser vê reşnivîsa destûrê bisekinîn û ser xet telefonê ji Almanya Berêz Arif Cabo endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo Vekolîn û Şêwrên Yasayê bi me re. Dem baş Berêz Arif. Dem baş. Berêz Arif, li Rojavayê Kurdistanê reşnivîsa destûrekê hatiye destnîşankirin yan hatiye pêşniyarkirin. Hûn navaroka wê destûrê çawa dibînin? Baş e destpêk ez dixwazim bidim xuyakirin ku ev yanî tiştekî baş yanî ji alî prensîp ve ji ber ku milet hewcedarî ku jiyana wî were rêxistin were yanî birêvebirin ew jî bi hewceyî yasaya ye û bi hewceyî destûrekî ye. Lê îro ev em vanî ser vê reşbelekê ê ku derketiye yanî ev di destpêkê de ez dixwazim bêjim ku em ji navê wê herin ew dibêje ew wek hevpeymanekî civakî ye. Yani ev hevpeymana civakî ev termînolojîk ev tiştekî kevin berî destûr yani tiştekî paşketî ji destûr piştî wê hatiye. Û piştra ku em werin pêşgotinê wê yani pêşgotinê de jî tiştin hene yani ne demkî ne. Vê rengê ku hatî dayîn ji aliyekî tenê ve ji aliyekî siyasî ve yan tu destûr bi vî rengî natin nivîsandin û ne jî hatine nivîsandin li ti deverî. Ku em werin ser navarokê wê gelek yanî hene rexne der wê hebin wek ez ê hema nimûneyekê wek mînak nimûneyek em bêjin ji alî dadgeha alî mehkema yanî dibêjê ku wê dadgehên milet hebin ê ku destpêk ê îstinafê û ê leşkerî gavê ku tu dibêjê dadgehên milet ev dadgehên milet tên di rejîmê dîktator da di rejîmên dibêjin em şoreşger in wek yanî tê bîra me gavê ku wek sîstema Qezafî digot dadgehên milet encûmenên milet yani ev tiştekî yanî ji bingehê dîktatoriyekê da ne bingehê sîstemeke qanûnî yasayî demokratî ev gelkî yanî xeterê wê heye. Ê din dadgehên leşkerî jî dibêjî. Ma dadgehên leşkerî em zanin ew jî bi çi rengî bi çi watayî tên bikaranîn yanî di rejîmê demokrata ê sivîl ê pêşketî li cîhanê yani tiştên wiha tune ev nimûne ne. Pişta ev dadgehên gel ma gelo kî endamê wê bin? Wek ku dadgehên gel ê niha em dibînin yanî cana ne kesê hiqûqnas e, ne kesê muhamî ne, ne kesê dadgehên yanî kesna normal in, kesna belkî kuşkar bin, kesna. Em bêjin cotkar min der min herin di vê de yanî wek dibêjin dadgehên gel ev yanî gelkî yanî cihê tirsê ye. Tabî nimûnen din jî heye ku em werin ser nivîsandinê wê yanî bi rengê hatî nivîsandin yanî termînolojî û lihevanînê wê ne bi rengekî yasayî ne zimanekî yasayî û qanûnî ye. Nimûnekî din em bêjin yanî ti qanûnê ti destûrî de nayê xuyakirin ku wezaret kîjan e navê wezareta giş û dibêjin 21 wezaret ji vê herêmê re yanî 21 wezaret ji bo çi em den Almanya dewlet ewqas mezin e 10 wezaretî wê tenê heye. Amerîka 14 wezaretî wê tenê heye. Yaban her wiha yanî ev jî dibê xuyakirin ku hema wê ev ji bo bürokrasiyetek bê ji bo em bêjin yanî Tarîx dijîn de fesadek derwerî ay jî partîtî û li hev bes bela bikin kursiya ên ev jî cihê tirsê yanî ku bi vî rengî berdewam dike. Helbet nimûnena dî jî heye. Belê kerem ke bêje. Ê neyên din yanî dîsa nayê xuyakirin ka herêm herêmê evê ku ev desthilat wê lê were avakirin li ku derê yanî nabêjî Mesela em dizanin wek nimûne distûra Kurdistana Iraqê dibêje mesela di distûrê de em Duhok parêza Pirsera min jî niha nêzîkî vê axaftina te ye. Yanî di wê reşnivîsê de behsa sînorê Herêma Kurdistana Rojava nehatiye kirin. Di warê yasayî de ev çawa tê xwendin? Helbet yanî em dizanin dewlet divê ku sînorê wê yanî bên xuya ya ku ew bi rengekî navnetewî pê hatiye tîrafkirin ew xuya ye sînorê wê mesela em bêjin wek nimûne Iraq em bêjin Sûriye an em bêjin ey dewletek dî xuya ye sînorê wê nav cîhan li kîjan e. Lê ên herêmî desthilatdarên herêmî ew gerek bê xuyakirin di ku derê de yanî sînorê wê bajarê wê yanî ev vî nedaye xuyakirin ka gelo ma ji ku de heta ku derê ye. Li cîna dibêjê gelê Rojavayê Kurdistanê lê gava tên pêşgotinê tenê ser Kurda diaxifin ya ser dîroka Kurda. Em zanin miletên dî hene di vê herêmê de divê ku ev desthilatdarî kar karê wan jî birêve bibe yanî ji bo wan be jî ew jî ji bo ku cihê xwe tê de bigirin. Ev jî yani tişta hani wek rexneya dîsa li ser. Belê. Dîsa her tu dibêjî ne nû tenê Kurd li Rojava ne û li ser ez ê bêm ser mesela ziman. Zimanê Kurdî û Erebî bi yanê bê zimanê resmî li gorî wê reşnivîsa destûrî. Baş e çima zimanê Siryanî jî nabê zimanekî resmî û Siryan jî yanî xelkê resenî deverê ne? Erê belkî yanî ev tişt lê gave girî ji ber ku piranî milet Kurd in û Ereb jî ji ber ku Erebî Ereb jî hene ji ber ku Erebî jî wê zimanê fermî yê Sûriyê bê lê ji mafê wan ew karin daxwaz bikin yanî ku gavê ku yanî yanî bi kêmayî di herêm herêm û bajarê de ew tê de hene û hinkî pir bin em bêjin wek nimûne li Dêrîkê ku hene yan dûr de ew jî yê zimanekî fermî bê. Lê em bên di herêmek wek Efrîn an Kobanê ku tune bin yek karê bêjê ne şert e ew jî li wir yanî bibe zimanek fermî. Lê wê baştir e ku tê de bê ku ev ziman jî li cihê ku piranî gelê din jî hebin zimanê wan jî bibe zimanek fermî yanî ev wê tiştekî baş be. Belê, baş Berêz Arif, bi nêrîna te heta çiqasî ev reşnivîsa destûrî li gorî pîvanên serdemiyane hate nivîsandin û gelo çi ji sazên civaka sivîl her wiha sazên hiqûqî tê xwestin ji bo pêşkêşkirina destûrekî yanî herî baş? Erê yanî ku em werin yanî ev wek min got destpêkê de jî yanî gelek kêmayî hendin di nivîsandina wê di hûnandina Wê yanî ji alî zima ku em bêjin rastnivîs û gramatîk yanî ew dîn aliyekî alî termînolojî alî qanûnî yanî zimanê ne bi zimanekî qanûnî yasayî hatî nivîsandin wek distûrên dinyayê. Êdî wek min got tiştên hene bi demê re yanî dem ser wan re bihûrî ye ma ji bo çi ez ê bêjim ev hevpeymanekî civakî ye ez nabêjim navê wê distûr e ji ber ku Di yasayê din ser bingeha vê ev divê bingeh ji yasayê din re jî. Ji ber vê jî divê ku yekemîn tişt bê jî mesel mafê mirovan ê ku di hevpeymanên navnetewî de ew ji me re pîvan û bingeh e ji bo mafê mirovan û parastina wê di civaka kurdî de. Êdî yanî zelal bibe ku sîstem wê bi çi rengî be, mesela ser rengekî demokratî be, parlamenter be û wê yanî pir yanî pir partîtî be, ne yek partî be. Êdin divê ku kesê binivîsin yanî qudretek wan, ezmûnek wan di warê yasayî û bi taybet di warê yasaya destûrî de hebe. Mesela bên dadgeha de kar kiribin, parêzer bin, her wiha zimannas ji ber ku em zanin di zimanê qanûnî de yanî ku carê em bêjin tîpik cihê wê were guhertin yan jî cihê peyvikî ew wateyekî din dibe yan bi rengekî din Şaştiyek mezin belkî çêbike. Baş e pirsarek dayî berêz Arif. Hinek dibêjin ku pêşkêşkirin an hîna zû e ji pêşkêşkirina vî destûrî re. Yan tu çawa dibînî û yan hin jî dibêjin dem ya bêjin navxweyê Sûriyê her wiha navxweyê Rojava anî Kurdan xwe bi xwe ne alîkar e. Na ez dibêjim yanî dem yanî nêrê belkî hîn gerek berî vê jî yanî derkete yanî ev salek derbas bûye ku herêmên Kurdî dest Kurda de yanî divê ku hîn berî vê derkete lê bi rengekî yanî bi rengekî din bihate weşandin bi rengekî din bihate nivîsandin ne hema ji alî partiyekê tenê ve. Em dizanin îro mesela hey wek desteya bilind gelek partiyek wê rengê batin ku li dem demê wê yê gerek yanî were nivîsandin lê gerek gelek tiştê de bên guhertin yani bi vê şêweyê yanî ev nabe destûr yanî. Yani tu dem dema wê bes ne bi vî şêwazî. Na ne bi vê şêweyê gerek bê guhertin yanî. Heval me din re jî hinek istisnat çi kesê Kurd û Ereb hinek Alman jî ne. Tevir tiştna axifin yanî kesî nedît ê bi tûr bi vê rengê derkevin yan jî bi vê şêweyê werin belavkirin. Belê gelek spas bo beşdariya te Berêz Arif Cabo endamê Navenda Kurdî yê Yasa bo Vekolîn û Şêwirên Yasayî ku li ser xeta telefonê ji Elmanya tu bi me re bûyî.